Şimdi Albert Louis Gabriel dediğimiz vakit Arkeologi Fransi Albert Louis Gabriel ku di sala 1932 de rê li ber hilweşandina Sûreyên Amedê ku di lîsteya mirada cîhaniya UNESCOyê de ye, ji aliyê waliyê wê demê vegirt. Wexfa çand pêşvebirin û hevgirtinê ya Diyarbekirê dîtav jî pêşengehek bi navê Rêzgirtina ji bo Gabriel amade kir. Tarîxê xebatê wî zêde girîng e ji bona Diyarbekir. Ew xirakirina burca bedena Diyarbekir betal kirina wî ew merivekî cuda ye ji bona Diyarbekir. Me got ki 2015 da Diyarbekir ew li ketiye UNESCO tarihî kültürel miras li listê wî. Me got 10 sal çûye ser wî emana 2025 da ye bila navê Gabriel dîsa li Diyarbekir da bedenê Diyarbekir da kuçeyê kolanê meydanê Diyarbekir da dîsa navê wî bira bigere Gabriel nemiriye Gabriel jiyaye. Dönemin valisi şehir nefes almıyor diye. Di pêşengehê de hevşaredarê bajarê Mezinê Amedê Doğan Hatun, rayedarên dîtav, mêvan û rojnamevan amade bûn. Di sala 1932 de dîwarên bajêr bi dinamîtê hatin hilweşandin, bi hinceta ku herîkirîna hêwayê asteng kirine û nexweşiyan belav kirine. Arkeologê Fransî Albert Louis Gabriel ku şahîdê vê yekê bû, bi gotina ger ev dîwarên dîrokî werin hilweşandin, hûnê tim mirateyek ji bo pêşerojê nehêlin nivîsand dîrokê. Wî alîkarî kir ku hilweşandin were rawestandin. Di pêşengehê de jî weneyên ku Gabriel kişandibûn hatin nîşandan. Di pêşengeha Gabrielê de 37 berhem hatin nîşandan. Tebelê li ser her tabloyekê 4-5 wêne hene. Heman demîn de Gabriel 4 wêne jî bi destê xwe xêz kiriye. Ev pêşengeh wê heyvekê li komeleya dîtavê vekiribimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.